Arif Cabo ji Elmanya endamê navenda yasa bi rêya telîfonê bi me re ye. Dem baş mamosta. Dem baş. Mamosta raport gelek di derbarê vê yekê de derdikevin û PYD soz dide rêxistinê ku va kiryaran rawestîne û nema zarokan bibe leşkeriyê. Gelo ev raport dikarin tiştekî bikin yan ev rêxistin piştî ku PYD soza xwe bi cî nekir karin tiştekî bikin? Helbet rast e PYD yanî soz dabû çi Human Rights Watch û bi û bi taybetî jî Cinêve kol ku ti carî zarokan nebê şer an jî nekê leşker ê teben ne zarok ê ku pişî bin de 18 saliyê re û hebûn û heta Cinêve kol Human Rights Watch got bi dehan yanî derxist yanî lê piştî wê dîsa birin. Lê ev rêxistin ew yanî ti hêz li cem wan tune ku bihêlin bi zorê PYD'ê sozê xwe pêk bînê. Lê ev rêxistin karin yanî ji alîkî din ve zextê li ser bikin ew têkilî wan bi dewletan re heye, bi rêxistinan re heye ku duriya wan re belkî ku karibin hinekî zextê lê bikin lê bi hêz an jî bi zorê bihêlin PYD'ê sozê xwe bi cî bînê ew nikarin. Lê wê navikî yanî ne baş wê bi ser PYD û ser Kurda kevê û bi taybet niha em wek em dizanin li Rojava navê Kurda baş derketî ku ew li hember hêzên terorîst li hember DAIŞ disekinin. Li gavê ku tiştekî wiha derkevê ya ji navê wan re ne baş e. Belê mamoste ev rêxistin xwediya va raportan yê ku di her demekî raportê di vê derbarê de derdixe û radigihîne. Gelo nikare vê doseyê pêşkêşî tu aliyekî navdewletî bike ku bikare em bêjin fişarê li ser li ser PYD'ê bike yan jê yasayan di derheqê wê de derxîne? Helbet ew dişînin yanî ew belav dikin ji raya giştî gişera derê yanî xeberê dewletan jê dibe, hikûmetan, rêxistinan lê ew nikarin yanî bi dîrekt yanî seranser ya tiştekî PYD re bikin ji ber ku ê yekem meselan PYD ew yanî wek ne wek dewleteke ku di yek rêxistina Netewên Yekbûyî daye. Lê ew dişînin ji wan re. Lê gavê ku em bêjin ji alî ji alîkariyê ku ev dewletê demokrat ê ku kesî alîkarî Kurda bikin kesê ku alîkarî PYD an yekîneyên parastina gel bikin karin ew ji wan re bêjin heta ku win mafê mirovan bi cî naynin û rêzê li wan nagirin û zaroka yan kesê ku bin 18 saliyê re dibin şer em ti alîkarî ti çekî nadin we divê ku win vê tiştê bisekinin. Ew karin bi vê rî fişariyê lê bikin ku ew vê tiştî neke. Lê dîsa jî gor Cinêve Kol got yanî bi dehan ew derxistin ji nav refên xwe lê mixabin dîsa badî demekî hinek din birin kesê du yan carna got hinek jî bin 15 saliyê re jî yanî hinek birin di nav wan de kenc jî hene. Mamoste di kîjan halê de aliyekî navdewletî dikare mudaxelê bike yan destîwerdanekî di Rojavayê Kurdistanê de bike ji bo em bêjin va kiryaran rawestînê yan jê em bêjin amarna bi dest bixe ji bo vê doseyê? Ev kiryarê wiha tiştê wiha yanî bi nê zarokan şer de en ev ne tenê li nav Kurdan de yê mixabin li gelek cî li cihê ku şer tê de diqewimê çi li Asyayê çi li Efrîqyayê li Amerîkayê Başûr nav Rojhilata Navîn de ev tişt hene lê ti carî yanî tenê ji bo vê meselê yanî ti dewlet ti yanî ti biryar dernexistine. Ku ew bi zorê herin yanî ser wan zaroka ji dest wan bigirin. Lê gavê ku aştî çêbû û ev rewş hat guhartin wek carê li Efrîqyayê çêbû kesê ku zarok dibirin şer an jî ew yanî ji bo leşkeriyê dibir ew dihatin mehkemekirin dibin yanî ber cerîme tiştê din kiryarên din re û ew jî dixistin nav wan ku muhasebê wan dikirin. Lê ev tiştî ku dem bê guhertin mumkin yanî ev tişt wê werin yani ka kê ev tişt yanî gavlik ev tişt dibê. Ew ne tiştekî li gor yasayên navnetewî nav û ê mafên mirovan e. Yanî vê gavê karin bipirsin û mehkeme der bikin. Belê. Mamosta hûn wek navenda yasa hûn dikarin çi bikin di vê derbarê de? Helbet danûstandinê me têkilî me me jî hene yanî bi PYD re û Yekîneyên Hêzên Yekîneyên Parastina Gel û Human Rights Watch re Cinêfa kol em bi wan re rûniştin îsal em yanî em çûn Cinêv ê ba Neteweyên Yekbûyî Rêxistina Mafê Mirovan em bi wan re jî li ser vê tiştê em axifîn me bi wan re jî axifî bi PYD re jî û em ji wan re me nameyan re jî dişîn ku ev tişt tiştê ku dikin Yanî ne tiştekî yasayî ye, ev li dijî mafê mirovan e û ev ji Kurdan re yanî ne baş e navê Kurdan re û ji wan re yanî em vê tiştê tînin ziman bi wan re guftûgo dikin yanî ew jî sozê didin ku tiştê wiha nekin an jî dibêjin li cihê na hinek kes in ji ber xwe ve dikin ya ne tiştekî navendî ku biryar heye weme kesê bin 18 saliyê re ben. Mamosta ev çend sal e ev kiryar berdewam in ji aliyê Partiya PYD ve. Hûn wek navenda yasa tu lêkolîn we we amade nekirine we berhev nekirine ji bo win amade bin win vê dosê pêşkêşî civaka navdewletî bikin. Ne tiştî wa taybet me nekirî lê gor yanî zanyarên li ba me û têkilî me bar heye carê nameyan derdixîn an jî daxuyaniya tiştine ji wan re dişin û bar re guftûgo dikin lê wek dosyekî taybet ji vê meseleyê re anî pêşkêşî dewleta bikin an derbikin yan ji bo wê taybetî na me tişt amade nekirî. Tedî gelek tişt hene ji me tê xwestin lê li ser vê bi taybetî me ti dosyê hîn amade nekirî lê em li ser disekinin yanî wek rêxistin çi nav xwe de çi bi hêzên din re wek min got rêxistinên din re em guftûgo dikin û PYD bi xwe re jî yanî me ev guftûgo kirî yanî berpirsyarên wan re me kirî. Endamê Navenda Yasa Arif Cabo ji Elmanya te bi me re bû, gelek spas.